Îro jî konserta me li bajarê Düsseldorf bû. Konserta me yekê bû ya ku niha me dest pê kiriye. Bi rastî ev jî konsertek ji gelek konserta ku niha ji we re tê amadekirin. Wê li gelek bajarên Elmanya werin daxistin, her wiha li çend welatên Ewropî jî. Bi alîkariya hevalê me yê jenyar ê Kurd û ê ne Kurd jî bi rastî ji gelek qewmiyatê dî mer hene. Em jî gelek kêfxweş in ku ew jî me re beşdar dibin di vê grûpê de muzîka Kurdî dişuxilin weke welatê Tûnis, Romanya û heta çend hevalê me yê Elman û Îranî jî hene. Belê ez wek mêvan îro hatim. Helbet gelekî kêfxweş bûm. Yanî wekî gencên Kurd gava grûpek wisa hebû û tiştin baş bikin helbet ez ê jî kêfxweş bûm gava ez bi wan re kar bikim. Muzîk ji bo min hem hobî ye jî û di pêşerojê de ez dixwazim xwendina muzîkê jî bikim. Niha ez xwendina dixtoriyê dixwînim lê ez dibêjim ku ez xelas bikim helbet ez ê muzîkê jî ke xwendin yanî bixwînim. Me xwest ev roja di 25 ê heyva niha bikeve ji ber rojeke pîrozî bû ji bo Kurdistanê, roja referandomê em dûm û dûm bîra xwe tînin. Ême wekû Komela Rengîn tim û tim xizmetkarê filklor û kelepûrê kurdî ne. Çi roşenbîr, çi şaîr, çi nivîskar, çi muzîkjen. Îro roja 25 î meha nehan xoşbextana rojeke pîroz bû. Roja referandoma Kurdistanê bû. Me xizmeta grûpa ew ê kir, grûpa Zara kir.